Dem baş bînerê me yê hêja hûn çawa ne ez hîvî dikim hûn tevde rehet bin. Bînerê me hêja îro mijara me îro ser çi ye em ê 41 karibin ji xwe re stîdokeke biçûçik li gor imkaniyatê xwe û ne ew perê wilo zêde ji xwe re mal de ava bike. Ev stîdo ji bo çi baş e? Ji bo yek ji xwe re mewhîbetek cem hebê, stranek cem hebê, muzîkek cem hebê bixwaze ji xwe re derxê ew bike tescîl bike. Yanî îmkaniyat ne wilo besît karê ji xwe re li mal de ava bike. Ji bo di vî tiştî tu ji xwe re mal de çê bike edewat ne besît ji te lazim in. Yanî kursîkek û tawlekek ji te lazim e. Kursî tawle di hemû mala de hene. Yek ji ber wilo reheta xwe bistênê karibê ji xwe re karê xwe pêk bênê wilo saetkê wilo serê xwe valekê û wekî dî ev stendekî halo ji te lazim e. Ji bo tu mobaylê xwe dêne, tu vê dê bielqêne ku tu xwe bisewirêne û ev stendê ha jî ev dew jî pê ve tê, ji bo dew bidê bidê wecihê te û rehkeke xweş wilo ew jî bidê rêya te gelekî taze bê ji bo vîdeoya te paqij derkeve û ev stendê ha jî ev yanî ne ew teklîfa wilo a 10 euro tu ehla stend bênê li cem têdî ma têdî gelek ser înternetê karê ji xwe re peyda bikê. Weke min got ji gotî ji bo ev mobayl mobaylê we ji bo suretê we rast derkeve ne herke yanî gelekî. Û ji xeyna ve her dî tişta kert kertekî deng ji te lazim e weke vê kerta hinê ev kerta hinê ev ser înternetê bixwaze ez we nesihênim hûn ser Amazon bênin ser Amazon gelekî taze ye. Heqê wêna teqrîben 70 wereqe ye. Ta min kirî teqrîben 100 euroyî min kirî bes niha hatina engî bo sera teqrîben 70 euroyî ye. A û em ê niha ji wir re em ê hinekî wilo ew bikin em ê naşiwe bikin çilo karin bişixulênin çilo tescîl bikin çilo dengê wê çawa ye em ê ji wir re biceribênin jî û kerem kin me re ji bo em naşiwe bikin. Gelê bînerê me hêja ev karta heye sewt ev navê wî naya ser Amazon karin xwazin ser înternet ev cihaz çi re tê kert tê de tê ava karta denga kablî pê re ne ev kablê denga yê mayka ev mayk xwe ya semae pê re tên ev stendî haye wî naya xwe ya ji bo tu mobaykê xwe pê ve bielqênê destê te nequrmê ser lo. Bi rastî Xwedê cihazekî gelek paqij anî û ew hêvî wilo me jê nedikir va perê hindik. Dengî na gelek xort e maşala. Berî vî cihazî bênim ev cihazê dua ye ez tênim. Min gelek anî min belkî çar cihaz min anî min nediecibandin. Talîkê heta min ave ha anî ez ser vîna sebitîn dengî wî na li ino maşala gelek xort e. Û sada û masada tê de ye yanî camêlik û derkeve ser live yan lifeya TikTok yan ji xwe re stranekê dagire yan strana xwe û karaoke pev re dagire yanî wê xizmeteke xizmet bike. Û em ê niha naşiwe bikin em ê ji we re dengê wî biceribînin piştî em siwar bikin em ê niha siwar bikin û em ê dengê wî na naşiwe bikin. Kerem bikin. Belê hevalên min ê hêja eva niha me cihazê xwe siwar kir. Cihaz halo siwar bê. Ev kabel têne vê dirê. Dixwazin karibin suretekî şaşê bigirin. Ji bo zabin kîjan kabel yê ku dire. Lêno ev kablê hat wesilê mobayl. Niha mewsûla bi mobayl ve. Ji bo deng û sora û ewna hemû bi rêya kertê ve hane. Ji ber deng biedilênê. Û ev yê semaana û û cihaz ha halo tê. Bes berî hûn ewilî siwar bikin gotê hûn cihazê xwe nû bînin ha aviya Bluetooth e. Divê hûn cihazê xwe ewilî Bluetooth vekin û û ser cihazê xwe mobayl navê vî cihazê tê bigerê. Bes te mucerred te sê xwe lê da wê halê xwe wê xwe pê ve bielqenê vî cihazê. Bes cara ewilî wekî dî her carekê bes te cihaz pê xiste tefan ew xwe xwe bi cihaz vekir otomatîkî yen. Û cihaz ha va viyarê wîna yê ev yê mayk in çiqas qewet mayk bileqtênê û ev ev yê dengê min a evna ev halo adî ye û halo halo seda ye halo tê xê seda û gelek new'ê deng hene ev deng hê ha wilo weke dengê wilo jev qut dikê nizanim weke karaokê dikê za çawa dikê. Ev dengekî diya û ev dengekî diya gelek deng hene. Bes ya dîs gelekî hecî vî dengê dikim. Û bi rastî ev dengê ha jî gelek pê re tên, ev tinazokê hana ev gelek jî me ne lazim in weke ha va dengana. Dengê avê ne, dengê ken in, dengê. Ha wek hevan ev tiştê yanî bê kenoka wan e. Camêrê ku dirkeve layka wana efwen dekeve ser TikTok wana ew jê lazim bin. Em ê niha stranekê ji we re cahiz bikin. Min ji we re biceribênim. Hevalên min ê hêja berî ez ez ji we re biceribênim. Ev stranê ha efwen ev ev cîhazê ha yanî ya taliyê wextê ku hûn nexwazin ne kêfa we bê 15 roj werine hûn karin vegerên jî yanî. Taliya vî vîdeoyê ez ê naşê bikim çilo hûn karin vegerên jî. Wa min ha ji we re biceribênim û berî em biceribên jî qurban me ji bîr nekin qenata me îştîrak bikin û laykekê bidine me û wî cara sîfalên ji bo tişer tişek em nû çê bikin xizmetek bê tişek bê em karibin ji hevalê xwe re dostê xwe re bikin em ji we re pêşkêş bikin bi yanî tişeke baş bû bo wana kerem kin niha me biceribên ngê stranê. Ev dengî halo. Ay galo rebeno dhermra galo rebeno dhermra Dike bikara ğezala spine minana panire koçera panire tra Galo male hingi dibuk veşe avje herra Gidi hinegi bukhu hinegi bejhavale khura Galo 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 rebeno ihtiyaro Dengi halo havalo. Ne kadar zor gel benim. Sê. Aklımı negrin derdimin gele girana Uyar hoşika kucukum gelek nezana Aklımı negrin derdimin gele girana Uyar hoşika kucukum gelek nezana Gözme binim li ber min vücud û mala Roja ez bêşim zanibin keç nexuyana Gözme binim li ber min vücud û mala Roja ez bêşim zanibin keç nexuyana Belê hevalno ha hal we dengî wîna Ez we nasihînim vî cîha ji xwe re bên heka tu strana dibêjê stranbêjî yan tu eşara dibêjê yan derkevê ser TikTok wana yanî ez camêr re dibînim dost nema derkevin ser layfa bi rastî stran jî cem wa hene û zanin strana bêjin stranên stranê xweş bêjin folklorî jî bes ema yanî ha cihazekî halo tiştekî halo besît jê re yanî wê qeweteke qewet bidê de yanî wê gelekî meyez bikê dengî wîna û vîdeoya wîna û edayê wîna xweştir bê. Û em berî em ji bîr bikin hevalê min ê hêja xeleka me ye were înşallah ya weke bijê telîmî em ê tev de bielimin çilo em karibin ji xwe re straneke karyokî em pêk bênin. Karyokî çawa ye gelek camêr zanin çi ye karyokî. Bes ê ku nizane yanî straneke çi hunermendî bê straneke cahiz bê tu dikarê ji xwe re dengê hunermend ser rakê bes bimêne muzîk. Muzîk siwan tembûr bê, haka org bê, haka keman bê, haka gîtar bê ka çi ye pê re. Din dikarê ser vî cîhazî tu dikarê pê re bêjê û tu dagirê ji cem xwe. Cara werê inşallah heleqa werê xeleka me werê em ê em ê bielmin tev de em çilo karin vê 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 strana karaoke em çêbikin. Û heta demeke dî jî hûn bi xêr bi xêr û selamet bimênin. Xatirê we tev de. Berê xwişk û birayê min ê hêja namê mêzên çilo em karibin vî cîhazî em vegerênin. Yanî dinyaya te anî û kêfa te jê re nehat û ey ey euro kî jî tu naxisirî. Tê halo vegerênê tu bikeve sefha xwe Amazon de teb'an ev vîdeo ev ji bo xelkê me yê Ewropa ye. Ez nizanim Kurdistanê Amazon hebê nebê ez nizanim bes em ê niha yê ku ji Ewropa kirî keve sefha xwe ya Amazon de bi îtîbar min ji Amazon kiriya li vê derê tê keve sefha xwe de. Ev çek vidê heya ev mein Bestellung bi almanî har wakî de bi îngilîzî û zimanê dî jî va welata nefs yanî nefsê hevdû nefsê medmûna. Mein Bestellung hav yanî tiştê ku min xwestî ji xwe re. Berî niha. Hava cîhazê min e 25 heyva Aprîl zugestellt yanî giha min vê tarîxê em ê bikevsênin. Bes piçekî bi xwar de em herin Tiştek li vê dê heye jê re dibêjin Artikel zurückgeben. Havaya bis zum 25 heyva Mai heyva pênca yanî em ê wê nabikevsênin. Xeyareke dî wê ev xeyaratê heşte dikevin bijî yanî ji bo çê tu dixwazê vegerîn. Warum möchten Sie möchtest du deine Artikel zurückgeben? Em ê kîjan îxtiyar bikin ya çarê em ê bijimêrin yek du sê çar havaha. Em ê vê îxtiyar bikin. Li vê dirêj bijî te dikaribê mulexesekî wilo dêne ino ji bo çê tu dixwazê vegerênê dîsa. Em dikarin deynên meselen var nicht passt für mich. Bes wilo. Var nicht passt für mich yanî ji bo min ne munasib bû. Li wê demê vayta bidinê de yanî mutabaa. Ev ji te dibêjê de dibêjê tu dixwazî bişêne ser yanî dera ku te pere jê dayî te ji kontoyê xwe dayî yan hesabê te Amazon. Ya herî baş em vênaya talî bigirin. Yanî dibêjê cara ku te ewil jê kirî vegerine wê mesderê. Haka karta, haka paypila ka te çi dayê vegerine wê dê dîsa. Em ê ya talî îxtiyar bikin. Vay mutabaa em ê bidinê de. Eva ji te re dibêjê vegerandina wê nul euro yanî tu tiştekî nadê hemûyî tişt belaş e. Ev jî muhim e birano. Eva dibêjê es stehen stehen Beteul bereit um deine Rücksendungen zu vergeben zeigen in der DHL Filiale. Ev mana wê na çi te dibêjê? Dibêjê te yanî Wê ji te re kodekê niha bes taliya wê ne kodekê ji te re werê. Ji te dibêje te li ku dê vegerîne. Lê li vê dirê DHL heye ev yanî HDL çi re dibêjin. DHL ava awa zer. Û ups heye li vê dê û yeke dî heye Tube ma Tube nizan navê çi ye. Bes ya me li vê dirê dibêjin DHL yanî ku te ew kod ji te re hat tê herê DHL. Ey fir'ê DHL be tê herê bidî tev û koda xwe û wê ji te re va perî te ji te re vegerîne. Em ê her bidin Rücksendung bestätigen yanî em ê tekîd bidin de ava heqê cîhaza 80 werqa kêm sinteka. Me mutabaa dayê de Me mutabaa dayê de hava ev koda haşte re şandin. Ev koda haşte re şandin em ê suretekê şaşê niha bigirin halo. Eva me suretekê şaşê girt. Eva suretê me ya. Fetih bi istixdam sîdo em ê pê sîdo vekin. Em dikarê hinkî dî halo mezin bikin yan tu wilo bihêlê û teban tê cihazê xwe dîsa dabeyne tê vegerênê weke ewil û tu herê wî fir'î bes tê ser mobaylê xwe halo naşî bikê wê spî wê skener bikê û tê cihazê ne wê dê û xelas. Û kivîtonka xwe wesla ku bidê te navê bi erebî yanî navekî ser dêne inoviyê wî na ji bo tu winda nekî yanî fî hal winda bû ya tiştekî ey mişkila çêbû tu bêjê va Va ciha va koda min min re û hemû tişt min re tiştekî yanî ispatek hebe nû te vegerandiye. Û ava yanî tu tişka rojê re nabê. Heka yanî ev bûya talîx tu ku te neeciban yanî te ji binî te got wela min nema divê ji bo tu tiştekî nexisirê. Û saeta we tev de xweş û rehmet dê bavê we û bi xatirê we tev de.